Li ser çîrokan çend gotin. Çîrok xewn û xeyalên zarokan e. Çîrok di navbera do û îro de mîna pir in. Dema çîrokan mîna ayînekê ye. Kalik û pîrik dema ku neviyên xwe li dora xwe kom dikin û dest bi gotina çîrokan dikin, zarok bi awayekî ku lehengê çîrokê bê dikeve rewşeke nû de. Çîrok ji bo jiyana civakî stûnekî bêhempa ye. Girêdana pîre û zarokan bi saya çîrokan qewîn dibe. Bingeha perwerdehiya guhdarkirinê ye. Zarok dema ku li çîrokan guhdar dikin ferî perwerdehiyê dibin. Ji bo pîra tişta herî xweş ew e ku neviyên wan li dora wan kom bibin û li wan guhdar bikin. Ev rewş dilê pîra geş û xweş dike. Zarokên ku bi çîroka mezin bûne têgihiştina wan fireh û zêde ye. Çîrok hişê mirov û nêrîna mirov berfireh dike. Çîrokên neteweyên cîhanê tev hatine nivîsandin. Bi rêya nivîsandinê çanda xwe ya çîrokan ji ber windabûnê rizgar kirine. Çîroka bên nivîsandin ji ber mirinê rizgar dibe. Her pîr û zanekî ku dimire bi xwe re çandekê jî vedişêre. Dema mirov çîrokên kurdan vedikolê dibîne ku ji cîhanê ne kêmtir e. Di çîrokên kurdî de gelek leheng û bûyer bi kirasê kurdî dişibin leheng û bûyerên çîrokên cîhanê. Ev jî nîşanî me dide ku çîrok li gora neteweyan kirasa li xwe dikin. Ji ber ku çîrokên kurdî nehatine nivîsandin an kêm hatine nivîsandin antolojiyeke hêja a çîrokên kurdî saz nebûa. Bi hêviya ku zarokên me bi van çîrokan dilşa û bextewar bibin.